Ez daxwaz dikim ku pêşerojê de ez xizmeta civaka xwe bikim, roleke baş û dengê miletê xwe, Rojavayê Kurdistanê û êş û azarê wa bigihêm ser asta cîhanê. Şahiya me yê derçûnê ye. Em gelekî kêfxweş in ji bo vê şahiyê. Xwendina zimanê kurdî ji bo me xewnek bû, ji bo me xeyalek bû. Me wek xwendekarê zanîngeha Rojavayê Kurdistanê xwe bi zanîn û zanista kurdiyê ku Apê Mûsa Enter, Apê Osman Sebrî, Celadet Elî Bedirxan ku rêya wê ji me re vekirin, me xwend û îro em ji vê zanîngehê derdiçin. Rastî ev roj ji bo me xewn û xeyalek bû ku em vê rojê jiyan bikin. Îro jî şahiya me yê derçûnê ye. Bi rastî em gelekî kêfxweş in. Ez îro pir kêfxweş im ji ber ku bi zimanê xwe îro ez derçûme, bi zimanê xwe yê kurdî. Ez hêvî dikim her kes bi zimanê xwe fêr bibe. Cara yekemîn e ku em ji zanîngeha Rojava derçûna me ye û bi zimanê me ye û ewel zanîngeh bi zimanê kurdî ye.